Belê êvar baş. Bi rastî jî hilbijartinê vê carê ne wekî çi hilbijartinekê berî vê gavê ne li Herêma Kurdistanê. Piştî sala 1992 di hilbijartinê êkê de li Kurdistanê bi rastî jî em çêm bêjîn di wî demî de eger sextekariyek hatbîte kirin jî gelek ya kêm bû. Belê piştî şerê birakujiyê çi cara Kurda dengê xwe nedaye partî û yekêtî li Herêma Kurdistanê, belkî dengê partî û yekêtî hatiye dizîn heta sala 2018 û ew cudatiya navbera hilbijartinê berî vê gavê û yê bîstî heyva deh li sala 2024 ew e ku cara êkê ye dewletên zilhêzên dinyayê hilbijartina bi zorî partî û yekêtî dene kirin. Û ev e wekî em hemî jî dizanîn ku cara êkê ye hilbijartinê Herêma Kurdistanê komîsyona hilbijartinê partî û yekêtî nîne, belkî komîsyona hilbijartinê Iraqê dê vê komîsyonê dê vê hilbijartinê birêve bibet û ev e baştirîn delîve ye ku em wekî hawlatî ku ev e serê 33 salan e dengê me tête dizîn, dengê vî xelkî, dengê vî cemawerî tête dizînê û ev xelkê he nagehîte wê armancê ya wan bivêt bo guhorîna deselatê. Bi rastî jî li vê dirkê min divêt ez bêjim li li Ewropa heger em temaşa bikin di Yekêtiya Ewropa hemiyê de meztirîn xiyanet li welatî meztirîn xiyanet li axa welatê her welatekî Ewropî destkarîkirina hizbekî an serokekî an layenekî an hikmetekê ye di hilbijartinê wî welatî de. Lewma jî eger em vê gavê temaşa keyne Kurdistanê belkî ne bi tenê serwet û samanê me tête dizîn, belkî ne bi tenê mûçe û paşkeftê mamosta û fermanbera tête dizîn, belkî li evroke meztirîn xiyanet hawlatiyê Kurdistanê tête kirin dizîna dengê hawlatî ye. Belê. Belê kak Kîvê ku te amaje pê kirî ev hilbijartine bi serpeştikirina Komîsyona Serbixwe Hilbijartinên Iraqê dihête encamdan. Bi dîtina te guherînan li hevkêşeyên siyasî li Herêma Kurdistanê dê rû bidet? Bêguman. Ez gelekî geşbîn im hilbijartinê di Herêma Kurdistanê bêne encamdan guherînê bi rîşeyî dê di sistemê hikûmraniya Herêma Kurdistanê de êne encamdan û ev e karekî pîroz e lê guherînê rîşeyî ji kîrê dest pê dikin. Yanî min dibêtin ez vê peyamê arasteyî xelkê xwe bikem, ez vê peyamê arasteyî xelkê Kurdistanê bikem. Divêtin em bi rêjeyeka geleka zêde biçîne dengdanê eger me bivêt jiyana me û zarokên me xweş bibîtin. Eger xelkê me, mamostayê me bi rastî jî divêtin tolvekirê yê vê hilbijartinê tenê mamosta û fermanber bin ji bilî feqîr û jara û divêtin em hemî pêk ve biçîn dengdanê bikeyn û dengê xwe bideyne opozisyona newey niwê da ku em ji bin vê zilm û zordariya heta vê gavê ku ev e 33 sala ye em ji bin derkevîn. Min divêtin ez şilovekirinekê bideme hindê ku bûçî me divêtin rêjeyeka zêde xelkê Kurdistanê biçîte hilbijartina. Yanî eger em bên û temaşa keyne partî, eger partî 400,000 dengder hebin, belê eger bêt û 50 ji sedê xelkê Kurdistanê biçîte dengdanê, bi rêka vî 400,000 dengderê partî, partî dişêt sîh kursîka misoger biket bixwe. Belê eger bêt û xelkê Kurdistanê bi rêjeyeka zêdetir, em şên bêjîn eger bêt û 70 ji sedê biçîte ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidetin, di encamê 70 ji sedê de bi rêjeya 400,000 dengderên partî, partî belkî navbeyna 15 bo 16 kursîka zêdetir neînît û eger dengên partî kêm bûn, guman tê danîne deselat dê ji desta ête berdanê û dê deselateka nî ête wicûdê û dê karên pîroztir êne kirin bo xelkî. Belê. Belê li ser pişikdarîkirina welatiyan û girîngiya pişikdariya welatiyan di dengdana bêhêtin da. Eger behsê Behdînan bikin, parêzgeha Duhokê 25 kursî bo hatine diyarîkirin û kursiyên kota jî nemayne. Ta çend girîng e welatiyên parêzgeha Duhokê pişikdariya vê hilbijartinê bikin ji bo ku bi dengê Behdînan guhartinên rîşe ku te amaje pê kirî di dahatî de bêhête kirin. Belê. Tu zanî Gandî gotinekê dibêjîtin, Gandî dibêjîtin sanahîtirîn kar di jiyana her kesekî de. ew e ku mirov xeletiyê biket. Her kesek şêt xeletiyê biketin. Belê ew kese yê bispor û şaraza û jîr e, ew ê ji xeletiya xwe peşêman bibît û xeletiya xwe çareser biketin. Lê mixabim ku heta vê gavê Partî û Yekêtî neşiyayne wan xeletî û şaşatiyê xwe çareser bikin. Partî û Yekêtî jî vê gavê pêk ve bi hemî kar û kiryarên xwe, bi hemî şiyanê xwe yê tên ku dilê xelkî ji hilbijartina sar bikin û xelkî bi umêd bikin. Wekû ku çawa me dîtî li dehî heyvadeh sala 2021 ê di hilbijartinê Perlemanê Iraqê de partî bi rêjeyeka geleka kêm a denga pitirtirîn kursîk di Perlemanê Iraqê de înan. Divêt em vê carê vê delîvê nedeyne xelkî. Ew xelkê nerazî ye, divêt vê gavê jî delîveya hey kartên xwe yên bayometrî wergirin û pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê. Hilbijartin baştirîn delîve ye em ji van talançiya rizgar bibîn. Hilbijartin divêtin em guhdariya du texên dî nekeyn. Min divêt ez vê çendê jî bêjim. Texa axa û caş û serokcaşên Saddamî û Be'sî divêtin em guhdariya wan nekeyn ku bê ji te me dengê xwe bidene kurê axayî an dengê xwe bidene kurê filan Refîq Hizbiyê berê. Evên henê çi cara ne çeta û ne caşa û ne serok caşa çi ca ji bo miletê Kurd kurdatî nekiriye û hez nekiriye welatê me berev pêş ve ben. Lewma divêtin em rêka axayî û koçka axayî û bo 100,000 dînarekî an bo wereqeka dolarî neeyne xapandin û em vê xeletiyê nekeyn. Her wisa jî min divêtin ez bêjime xelkê xwe yê bisirman ku em şên bêjin 95 sedê xelkê Kurdistanê bisirman e. Lê divêtin em vê carê jî guhdariya melayên bêbext nekeyn, ew ên mînbera Xwedê û pêxembera dihêlin silav li ser bin û bên bo mînbera ya perlemanî ji bo parteka zulimkar kar û xebat û xizmetê bikin. Gotina min ji bo hemî endam û layengirên Newey Nwê ye li Badînan. Ez dixwazim evê delîva zêrîn ji dest neden. Evan sê heyv û nîv, çar heyvê li ber sîngê me ku heta bîstî heyva de me gelek karekê mezin yê li ser şan û milêt me hemiya, divêtin em vî karî encam bideyn û xelkê xwe rêk bixîn, organîze bikeyn û hemî genc û cihêlêt xwe qaneh bikeyn ku biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene opozisyona Newey Nwê da ku em ji van derdeserî û qeyrana xilas bîn, da ku bes zarokêt me di behra îce da bixendiqin, da ku bes zarok û jin û xêzanêt me li cengelê Bîlarosya ji serma da bimirin. Belê kak Kêfî eger bi kurtî bije min. Eger bê tu di vê dengdanê de ev her du hizb deselat dengên pêdivî nehînan û neşiyan hikûmetê pêk bihînin, bê demokrasî di deselatê radest bikin, Serdemê çek nemaye û niha serdemê demokrasî ye. Dê ne naçarkirin ku desthilatê bi cê bihêlin ji bo welatiyan. Di yasaya nêvnetewî de, di miyarê nêvdewletî de eger tu temaşa keye her welatekê yê demê partek, hizbek denga neînîtin, ew ewê hizbê an wê partê şer'iyeta yasayî li dinyayê namînîtin. Evro ke Kurdistan bingehekî bazirganiya alemî ye ya cîhanî ye. Kurdistan ya berev avadankirinê û dewletbûnê ve çîtin. Kurdistan ya berev îstîsmaratê duwelî çîtin. Lewma dewletên nêvnetewî ji serkirdayetiya Partî û Yekêtî nagerin eger bêt û hilbijartin bêne kirin û ew kursîka neînin dê her ew dengder bin an jî dê her ew desthilat bin. Ev e gotineke parastin û asayîşa binemala Barzanî û Talebanî vê gotinê û bêumidiyê ji destê dikete mêşk û hizr û bîrên xelkî de. Lê divêtin em bawer ji gotin û hizr û bîrê wan nekeyn. Divêtin em vê carê biçîne ser sindoqa dengdanê û tola 33 salên borî yên rezaleta me û bêmûçeyiya me û bê bestekirina serwet û samanê Kurdistanê vê tolê li van her du binemala vekeyn.